Belê temaşevanên hêja li ser encamdana civînekê di navbera şandeke Komîteya Peywendiyên Derve ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê li gel şandeyê taybet yê Serokê Rûsyê Mîxaîl Bogdanov em ê bizanibin çi mijarên sereke di wê civînê de hatin guftûgokirin. Niha jî Îsmaîl Hesaf endamê Ofîsa Peywendiyên Derve ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ji Rûsyê tevlî bûtenê dibe birêz dema te baş be. Îro hûn wek ku şanda Komîteya Peywendiyên Derve ya ENKS'ê hûn li gel Şandeyê taybetê Serokê Rûsyê Mîxaîl Bogdanov re civiyan eger çi mer behsa wê civînê bike. Xal û mijarên sereke û yên giring yên ku we di wê civînê de guftûgo kirin. Çi bûn ew mijar? Baş, baş. Îro saet dehê sibehê civîna me dest pê kir li gel Mîxaîl Leonidovîç Bogdanov, cîgerê Wezîrê Derve yê Rûsya û herwiha pispor li Rojhilatê Nawerast û Bakurê Efrîqya saet û nîvekê berdewam bû heta 11:30. Em her sî endam û me behsa zor pirsên giring kirin li gel wan. Yek ji wan pirsa mesela ev navçeya aram ku îro tê kirin di nav Amerîka û Tirka de. Belê. Her her wiha mesela destûrê mesela destûrê li ku piştî li Astara ew mesela ku behsa kiribûn nû dijî her peydabûna her navçeyekî zatî îdare bi me pirsê kir çima ev mesele çi ye? Yanî bo ew encam derketî ji Astana û mesela mafê Kurd me tekez kir li ku mafê Kurd li Sûriyê wekû unsurekî giring yanî miletê li dua li Sûriyeyê gerek Rûsya rola xwe mêjûyî bilîze weke dewleteke zilhêz, mezin ku pirsa Kurd çareser bike û herwiha piştgiriya pirsa Kurdî bike. Me da xuyanîkirin ku bê çareserkirina pirsa Kurd mesela qeyrana Sûriyê hîç çareser nabe. Yanî me hemû ew pirs û nirînên xwe li ser Sûriya, dûaroja Sûriya, mesela Idlibê, mesela Rojhilatê Foratê, Mesela ew hemû me tev di wir gel wan me guftûgo kirin û em ser hemû babeta bi giştî re Baş birêz Îsmaîl derbarê parastina mafê gelê Kurd di destûra Sûriyê ya pêşerojê de te got me behsa vê yekê kir bersiva wan ji wer çûbû çi gerentî dan we ku mafê Kurdan parastî be di destûra Sûriyê ya pêşerojê de. Tu soz dan we. Me da belê me da xuyanî kirin me got yanî ew encamê Astana ku derketiye xalek heye dibêje em dijî her şêweyekî îdareyî zatî bin yanî şêweyekî otonomî bew renge yanî me got li Sûriyê me got em tê nagihên eve cê metirsiyê ye eve raya we ye yanî hûn li rîna we ye ya çi meseleyê got na ew mesele derketiye Nerîna neameyî divê hinkî dê ew mesele ew kiribin lê nêzîk em ê rûnin û vê meselê carekê dî em ê behs bikin û em ê hêvî dikin ku mesela kurdî jî tê hebe. Baş e birêz te destpêkê te got yek ji mijarên ku di civîna we de li gel Bogdanov hate guftûgokirin navçeya Aram ya ku niha ketiye rojevê de û mijara herî giring e. Helwêsta wan li ser navçeya Aram tevî ku tu rola Rûsyê di navçeya Aram de tune ye. Helwêsta wê çi ye li ser navçeya Aram? Me da xuyanîkirin metirsiya xwe, me got yanî ev herêm çê bibe ji me re ne zelal e bi rastî. Yanî hinek tişt xal tê hene, mesela kwîrbûna vê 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 mentiqê vê navçeyê, her wiha mesela hatina cîbecîkirina ev penaberên gil Tirkiyê ne. Em tirsin ku yanî xelkê ji hundirê Sûriyê bînin yanî texyîrekî demografî çêbibe. Ewan da xuyanîkirin Bogdanov got ew mesele yanî bê hayê me çêbûye em yanî dûr in ji vê meselê. Mesela îtîfaqiya Amerîka û Tirka yanî gotina hayê me ji vê meselê tune yanî em ne yanî em ne ew in yanî wek terefek in tê de. Lê got em dijî texîra demografiyê ne yanî bi hîç şêweyî em naxwazin ew tiştaya bê kirin li devera Kurdistana Sûriyê. Baş e birêz Îsmaîl, yanî ji ber çi di vê demê de we berê xwe da Rûsya, armanca we ji vê seredanê çi ye? Bi taybetî di vê demê de. Ew li gel Rûsyayê me berdewam dîtinên me hene bi rastî berdewam hene. Em dibînin Rûsya dewletekî mezin e, xwedî bandor e li Sûriya bi giştî de. Peywendiyê Kurd û Rûs yanî dûr in bi rastî her cîranê navçe ne. Yanî pirsa Sûrî bê Rûsa wê çareser nebe yanî kengî bi pirs ew bibe Mosko kare tesîra xwe bandora xwe li ser yanî hem opozisyonê hem li ser Dîmeşq hem li ser welatê mezin rola wan hebe û ew jî hez dikin bi rastî her wext me bibînin. Me vî wextê de ew gelek pirs li Sûriyê hebûn, meselê ku çêbûn, mesela Astana meselê de me jî yanî xwesta me hebû em wan bibînin. Wan jî dawet me şandin Wezara Derve a Rûsya û me re dawet şandin. Em li ser wê dawa hatin yanî heta îro ji ber got ku em gelek kêfxweş in, em dixwazin berdewambûna dîtinê me berdewam bin. Narînê me em hevdu bibînin bo em karibin pev re Seba mesela çareser yanî wek dibe proje çi hene çawa em hevdu Baş birêz Qesaf derbarê destûra Sûrî hûn jî komîteya komîteya destûra Sûrî ya pêşerojê hûn jî beşek jê ne. Bogdanov ti zanyariyên nû derbarî vê yekê nedan we neda diyarkirin eşkere nekir ku wê kengî were ragihandin û dest bi kar bike ev komîte. Ew me got yanî me got hûn wekû xwendîbandor li Sûriyê de yanî gerek rolekî we taybet hebe di çespandina mafê Kurd de li destûra Sûriyê de. Ew wan yanî got nêzîk Em ê dest bi wî karî bikin. Yanî wîna got nizam belkî heftiyek du heftî wekû me jê fêm kir yanî ew karaya wê zû carekî li civîn çêbibin derbara destûra Sûriyê û komîteyê ku hene ha beş yanî di wê pirsê de berdewam karê xwe bikin. Wa daxuyanî kirin. Belê gelek spas ji bo mêvanê me Îsmaîl Hesaf endamê Ofîsa Peywendiyên Derve ya ENKS'ê îro tu li gel me bû zor spas ji bo amadebûna te.